Şehîd taca serê gelan e sax in ti carî namirin. Ji bona Serok Apo ez bi rûstû nehîne. Li ser her çar parçeyên. Nisrîn Elî Hevseroka Kantona Hesekê a PYD'ê. Wek hûn dizanin ser asta kantonê gişî ev çalakiyê me çêdibin. Piştgiriya girêlayî serê çiyê wek hûn dizanin îro berxwedanek herî mezin li çiya çêdibe li Zapê li Avaşîn. Yanî hûn her serkeftinê îro girêlayê me yê serê çiyê dike. Îro rojî milet Piştgiriyê didî girêlayê xwe. Leno girêla zarokê vî miletî ne. Zarokê dayik û bavê xwe ne. Yanî Erdogan çiqasî êrîşê xurt dike ya ema girêla yanî berxwedaniyek herî mezin dike. Yanî heta îro ro Erdogan li Qendîlê li Çiyayê Zapê hatî şikenandin dixwaze cînê dînê jî dagirkir bike. Bes dîsa jî Dîsa jî em vê peyanê didin her dewleta, kesek nikar îrada miletê Kurd bişkîne leno em xwedî îrade ne. Heta însanê wek girêlayê serê çiyê berxwedana Zapê hebe kes nikare îrada gelê Kurd bişkînin. Heta hêza me wilo bi. Berxwedana girêla li serê çiyê wilo be, em jî piştgiriya wan dikin û em timî jî slogana me timî em dibêjin Berxwedan jiyan e, berxwedan jiyan e, şehîd namire, bijî Serok Apo. Bibîne welat ser ezman Jî kejiyan we şehîdan we deng da cîhan Îro jî wan dan seriya rêber Egîdan Jî kejiyan we Ji xwe em jî wek hestekî wek dengê xwe em bigihînin gelê xwe û taybet jî ku îro ev şerê dewleta Tirk li ser parastina mîdya li çayê azad şer dike. Bi rastî jî em wek gelê Kurd wek gelê Rojava yanî ev êrîşê ku çêdibe bi hemû derfetê xwe Ji xwe dewleta Tirk bi hemû îmkanê xwe, bi teknîka xwe yê herî pêş lê hemberî hevala ji xwe bi bin ketiye bi rastî. Derba dixwe, roj bi roj derba dixwe. Yanî derbê giran dixwe. Ji xwe em berxwedana gerîla ji vir heta Metîna, Zap, Avaşîn ji xwe em silav dikin û em jî heta ku em karibin em ê piştgiriya şervanê xwe bikin, piştgiriya gerîla bikin. Ew hevalê me ku li çayê azad roj bi roj ber xwe dide û tekoşînê dike, ji bona hemû gelê Kurdistanê, çar perçê Kurdistanê roj bi roj berxwedanekî bê hempar dike. Bi rastî jî ev çalakiyê wan em jî weke hestê însanekî Kurd em hestê xwe bînin ser ziman, yanî em jî piştgiriya gerîla dikin û heta em hebin jî em ê piştgiriya van şervanê xwe bikin.